Polîtikayên pişaftin û yekdengiyê yên ku bi salan e bi awayekî sîstematîk tên meşandin, xetereyên li ser ziman û çanda Kurdî zêdetir kirine. Ji bo têkbirina van polîtikayan çi weksazî, çi jî wek kes gelek hewildan tên dayîn û kar û xebatên tên kirin. Lê ji bo guhertina vê rewşê pêdivî zêdetir bi hevgirtineka xurt û helwesteka zelal û bernameyeka karîger heye. Tecrübe başvuru parçayı edin, çapkaniyken mezun eşku Kürtkün û zindikirina ziman û çanda Kurdî. Lazım em şuban çapkaniya pêtir zû wergirin, hevkariyên ku sînoran derbas dikin, hava bikin. 2016 îro cara yekem bi vê girsayiyê, bi kelecan û vê coşekî civînekî dibînim, li vî bajarê dibînim. Zû de me vê coşê nekirin. Mesela xoya dike ki zaman pırsa zaman o çande mehabiye gande. Berejî gelek xebatê vî rengî hatin kirin û hêjî hinek xebatên kirin lê ev xebat giringa wê ev ku cara pêşin em bêjin bi pirrengî û pirdengî beşdariyek xurt û ji hemî ji gelek qadên jiyanê em bêjin kes beşdar dibin ji derdorê cuda însan beşdar dibin ji bo wê giringî em bêjin. Ev di roje nîqaşê hatî kirin, pêşniyarê hatî kirin. Bêguman ev salan di nav Kurda de heman nîqaş û daxwazî û hêvî hene ku werin pê. Yani em vê dibînin weke miletekî bindest em dixwazin tiştê serdest bikin. Tiştê serdest çi ye? Tiştê serdest mafê me yên rewa ye. Mesela zamana rastî jî meselek tabii vê meselekî siyasî ye. Yani qedexekirina wê ku em bêjin gava go zimanê perwerdeyê nîm be. Zimanê xwe perwerde nebînî, zimanê xwe kar nebînî, aboriya xwe bêhavî nedomînî. Wê demê ziman qas dike xwe zayıf be, ziman hinda dibe. Xwe hinda dike. Berî ki alî kîvî siyasî ama ji alî keva meselekî civakî û sivîl e. Yani ev mesela rast li vir ji gelek rexne li ser siyasetê hatin kirin jî ama mesela ziman tenê em nikarin bihêlin bi ewka siyasetê re yani bi inisiyatîfa wan re yan ji bi ewka wan re bihêlin na yani em ketkarê vî karînin karê ku vî pratikê de em dimeşînin bira pêva me hebe ku pêva me siyasetê re jî em ê pêva xwe bikin. Xebatên ziman, xebatên çandî li ser siyasetê em dinirxînin. Lewre xebatek netewî ye ji ber wê di pêvajoyek wiha da jî hewcedarî bi xebatek bi vî rengê hebû. Gelek tevlîbûne ye herkes di beşên xwe da karê xwe Kurdî dimeşîne wisa diyare li vê derê. Ez şanogerekî Kurdim, karê xwe bi Kurdî hunera xwe bi Kurdî dikim. Lê em hemû anha dizanin tiştê hevpar yani pirskirika hevpar em dizanin ku anha ziman di nav gel da êdî kêm tê bikaranîn ev jî wek alarmekî ye. Fikrên nêrînên cuda gava werince mevdû bi rastî jî yekdengiyek çê dibe. Ez ê vîdarim ev xebat bi bingehekî xurt bidome. İhtimaleke pir mezin ew ê ev tor bibe hêzeke lokomotîv ku di ser siyasetê re ye jî karî be kar û baran bide saziyên pir cudayê ku xebata çand û ziman û hunera Kurdî dikin. Ew sazî û kesên ku qet nikarin bi hev re bixebitin ji ber fikrên xwe yên siyasî belkî yên cuda ihtimaleke pir mezin wê bi lokomotîvbûna torê ew ê xebatên hevpar bikin ji bo ku têxin xizmeta gelê Kurd. Helwesta civakê çarenûsa zimanê wî diyar dike. Heger helwesta civakê rast be, xurt be em bêjin, kes nikare zimanê wî ji holê reke em. Ji bo yekî jî em dixwazin civaka Kurd xwedî helwestekî zelal be, xwedî helwestekî xurt be, zimanê xwe xwe derkeve û ji xwe dest pê bike, ji derdora xwe dest pê bike, ji malbata xwe dest pê bike, ji taxa xwe dest pê bike û bi vî awayî bibe xebatekî girseyî gelerî. Ev yek dikare siyasetê jî biguherîne, ev yek dikare em bêjin civakê jî biguherîne, dikare helwesta dewletê jî biguherîne. Çünkü devlet jî hemberî xwe helwestekî wiha demokratîk, sivîl em bêjin, xurt girseyî bibîne nikare çavê xwe ji vê helwestê re bike, nikare vê helwestê kriminalîze bike, nikare vê helwestê terorîze bike. Ji bo yekê jî divê civaka me bi hişmendiyek sivîl demokratîk li vê xebatê xwe derkeve. Tu heqê me, tu mafê me li wek statûyek nadiye eşkêra kirin û diyar kirin yani. Makazogona bînehîniya Tirkiyeyê de jî tu mafek me nîne yani. Ji ber vê jî yani em texiz divê em van divan rojan, divan rojên hanê de wisa em van komxebatên wisa de jî
tiştekî em da afirin gere sivîl be gere bi serê xwe be yani bi serê xwe yani ser bi xwe be yani wisa xwe tanzîma xwe jî wisa bike û bi her alî bifikre welatperveriyek her welî bigare bifikre û xwe wisa ava bike dibêjim تێ گوتن دەبێت گەر ستاتوکە تنە بە تێچاوە کاری زمانی کوردی دناو هەموو ژیانێدا بدی بکارانین ئەس وسا نافکرم ڕاستە گەر کە ستاتو هەبە بەلکی هێسانتر جیه بگرە دەمێک نێزدا دناو ژیانێدا جێ خو بگرە لێ بەلێ گەر کە ستاتو تونە بەژی وەک سازی هەموو سازیên ژیانê ku di nav jiyanê da birêxistinkirinê niha li virin rêveberê wê hemû li virin ger van saziyan biryar bide hinek berê ku min got biryar bide û têxe pratikê ez bawer dikim belkî hinek dem bistîne lê belê di encamê da ez bawer dikim dê serkeftinek çêbe